Devera Hesena Berdiya girêdayî nahiya Zumar Rojavayê Neynewa ser rêya Zumar Neynewa xelkê vî gundî Kurdin ji êla Hesena ne, Ereb jî hene, Raşdî ne, Elbûselam ne. Piraniya erdê vî gundî yê Hesena ne, aboriya vî gundî çandinî ye, çandiniya genim û ceh û garis û xweyîkirina heywana paz û çêlek û bizin. Li vî gundî sê qutabxane dibistan hene û bingehekî sihî û du mizgeft hene. Roja doyê 8 2014 çeteyên DAIŞ hêriş kirine ser vî gundî û kontrol kirin. Lê piştî 27 roja roja 29 heyva 8 2014 ev gund hate rizgarkirin ji layê Pêşmergeyê Kurdistanê û alîkariya xelkê gund êla Hesina.